Rojbaş Kurdistaniyên hêja sernavê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz bi hêviya ku em bi hev re bernamekî xweş û berhemdar derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanên hêja li Tirkiyê rojeva Tirkiyê dagirtiye her ku diçe li Tirkiyê şerê serweriyê gurtir dibe. Li parlamento li navenda Ankarê siyasetmedarên Tirkî bi awayekî dijwar êrişî hev dikin. Ne tenê desthilatdar niha mafya jî tevî karî bûyî. Ew jî wek terefek digire. Li Ankarê serokê Partiya Nûjen Öztürk Yılmaz li navenda partiya xwe bi kêra rastî êrişekî bû. Ji nişka ve wexta mirov dibîne di ev mijara, di ev gengeşiyana de û di qaosê de destûra zewaca zarokekî 6 salî hat ket rojeva siyaseta Tirkiyê. Ev bi xwe nîşana serweriya desthilatdariyê wê li Tirkiyê her ku biçe dijwartir bibe. Türkiye êdî ketiye atmosferekî din lê rastiyekî heye divê mirov dest nîşan bike rikberiya ev partiyên berdewamiya sîstema dagirkeriyê diparêzin çi xwaz dibe bira bibe di mijara Kurd û Kurdistanê de her wek hev difikirin. Bala xwe bidinê İttifaka Cumhuriya jî desthilatdariya niha Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike, muhalefet piştgiriyê dike. Êrişî Başûrê Kurdistanê dike, muhalefet piştgiriya wan dike. Li parlamentoyê bi zimanê Kurdî axaftin tê kirin, dengê wan tê birîn, muhalefet dîsa alîkariya wan dike. Welhasil di pirsa Kurd û Kurdistanê de her wek hevin lê di mesela desthilatdariyê û serweriyê de di rewşekî din de ne. Niha gelek micarên me hene rojeva me dagirtiye. Ez hevalê re jî rîca bikim bira ewlî mîvanê me bînin û em dest bi sohbetê xwe bikin. Du mîvanê minî hêja hene ji alî çepê ez ê wan bidim naskirin. Mîvanê minî yekemîn parêzer rêzdar Abdulmenaf Qiran e. Kek Abdulmenaf tu bi xêr hatiyî? Kek xêr a Xwedê li we ve em bêjin û spas dikim ji binî ku we me davet kir vê mijarê vê bernamê ez hêvîdarim bibe bernamekî bi berhem û guhdar û temaşevanê me jî hem yanî pê kêfxweş bibin. Ez mixabin yanî bi Kurdî em xwe baş nikarin bînin ziman yanî baş e lê ew qasa jî pir baş nîne. Ez carekekê me hevaltî me heye li İsveçê dinivîsîne tim bi Kurdî dinivîsîne û li me nivîskarên bi Tirkî dinivîsîne jî rexne dike. Ez bawerim niha ew jî me temaşe dike. Tu behsa kê dikî? Tu behsa Zinarê Xamo dikî? Zinarê Xamo bele Zinarê Xamo kekê Zinarê Xamo bira min bibexşîne ez ji ber ku hê parêzeriyê dikim û bi rastî jî kareserkê hate serê min di wextê dewlet yanê dadgeha ewlekariya dewletê da rojekî min destpêka xwe ya parastinê hevoka xwe ya yekem bi Kurdî anî ziman wê gavê jî bi rastî li ser zimanê Kurdî jî li ser siyaseta Kurdî jî tundiyekî dijwar hebû û qet jî qebûl nedikirin yanê ku serokê dadgehê pê bihisiya tê bigihîştiya ku hevoka min a yekek bi Kurdî ye ez bawerim wê me bidana darizandinê. Min jî ji wê bonê demek dirêj min got ez bi Kurdî neavivim çekî van kareser biranên serê me. Daha ince kareserek duyem tê serê me
اگر که ماسیه مهم برای تماشاوان ما معفو بکن والله فکر یعنی امروزی راستی زلال با آخوان و باش بینن زمان و مسئله سیاسی و ین اقتصادی ین روژه و کارمن سری مجور ببین لی والله این جاره زمان امروز چه سر زمان نه بکت عبدالمناف کردیات پر باشه و هر تشت دست پیکه کوی هیه امی باور دکم برنامه ما صحبت ما باش به میوان امینی دویم جی سیاست مدار نویسکار رزدار bayram ayazı kek bayram tüm xeyratî serçavara û spas ji bo cardin çarperê û taybet evên pişta kamerê qehrê me dikişînin keda xwe didine vê karî û silav ji kek Abdülmenaf ra jî em ê îro nêrînên wî jî ji wana şêrîn bibîsin hêvîdarim bibe bernameyekî sûdwar û em fêdê jê bikin spas بری هم دست به صحبت خواه بکن جناب ویجی زانه ایرو ده چلیا پیشین ده آرالغه اف روژه کی گرینگه ده آرالغه روژا محبه مروبایی هبتو چارمین سال بگره پجراندنا روژا گردونیا محبه مروبا روژه کی گرینگه بهویا کو نتوین یک بویی و دولت جهان قرینا ملت کرد کو حجم روان 5 میلیونی در باست که ببیزن دوی روزا گرینگ دمگو خواست کو ام وی روژه یاد بکن و بینم بیرا تماشاوان خواه دوی مجاره ده اون دخوازدن تشتکی بیجن کک bayram جنابه ده دخواست تشتک بیجن دوی مجاره ده serçava destpêkê cardin yani rastî ev dehê çilê zivistanê dehê meha duazda rojekî gelek girîng e roja mafê mirovan e û divê rojê de li perçeyekî welatê me taybet li rojhilatê Kurdistanê li Belûcistanê û li Sîstanê li Xuzistanê li Azerbaycanê seranserê Îranê rejîmekî hov rejîmekî dirinde rejîmekî xwînrêj li wê derê zor zilmekî mezin li ser gelên Îranê û li ser xelkê me Kurdistanê dimeşînin divê rojê de divê roja ku em mafên mirova normên hêjayiyên mafê mirova em bibîr tînin em vê raperînê jî vê şoreşê jî dixwazin bibîr bînin rastî vê demê gelek girîng e ev rejîm li wê derê li ber çava mafê mirova bin pê dike û do xortekî ciwanekî 23 salî yani tiştekî ecêb kekmenaf parêzêre dê ji aliyê mafê mirova ve ji aliyê hiqûq û edaletê ve jî meheqeq çend gotina di ser vê meselê bibêje yanî derdixin pêş mehkemeyekî û dibêje ew ya li hemberê Xwedê derket li hemberê dîn derket li hemberê vê rejîmê de çima aslında ne ku ew li ber li hemberê tiştekî derketiye li hemberê dîn derketiye bahweriya milletî derketiye li hemberê vê rejîmê derket û wî eleqandin do ew fîlma xuşkawî ku li ser sokakê wilo gazî kir dengê wî kir rastî dilê mirov gelekî hejand şewitand yani em vê rojê cangoriyên xwe li Kurdistanê û li seranserê Îranê û li hemî dinyayê evên ku ji bo cîbecîkirina mafê mirovan cîbecîkirina hêjayiyên mafê mirova ku bi hezar salan piştî têkoşînekî bi hezar salan em gîştine vê derecê em bibîftînin û têkoşîn xebat ji bo mafê mirovan karekî mirovî ye navlê ye mafê mirovan yani ê kesa ê insana û bi vê münasebetê dixwazim careke din em pêş cangoriyê xwe pakrewanan xwe bitewînin astiyê xwe bitewînin û ji birîndaran bi sedan birîndara ra jî şîfa xêrê dixwazim
gelek spas kek Abdülmanaf bibol boy ve roje cenabete duhaz tiştekî bêj ya jî em derbas bin keko vallahi ez evlî bêjim sırav û rêz ji bunî guhdarên me yani mafên mirovan bi rastî ez di komera mafê mirovan da jî bi sala xebitîm hê jî aktivîstekî mafê mirovan me lê belê yani em bi çavekî realîst jî divê ku li bûyera binêrin mafê mirovan li hember hovîtiya rejîman hatî qebûlkirin di 1948 da dehê çiliya pêşîn da lê belê sîstemên siyasî û em bêjin aktorên siyasî gawa ku baweriya wan bi mafê mirovan tune ve ew vê hukûqa mafê mirovan bi kar neynin ti rûmetekî ji mafê mirovaran namîne mirovatî jî li ser rêyê dinê weka ku em niha dibînin tê pelçiqandin mafê mirovan jî hertim bin pê dibin niha yani ji bunî me em bêjin wek tiştekî romantîk tê lê belê dewlet wisa nînin dewlet ewkê xwe dinêrin di tişta dinêrin yani damezêrên dewleta me berjewendiyê xwe yên şexsî dinêrin cara yek em bi piranî ji wê bonê jî milletê bi hevdû didin kuştinê tîn hemberê hewdinekê di bendiya din çêkirinê û mafê mirova jî di pelçiqînin qet ji wan re xem jî nîne niha mesela ne mesela dîn ne mesela xwedê ye ne mesela ti tişkî jî nîne mesela İranê mesela rejîma İranê ku hember Kurdal hember em bêjin însanê seküler yên jinan yani ew ne meselekî dînî ye ne meselekî olî jî yani sîstema moleya di wê derê da berjewendiya xwe divîne ji bunî ku milletê dibin destê xwe da bêle û kes serî raneke hesab nepirse yani demokrasî mafê mirova li ser hesabpirsîn heye li ser hukukê ye li ser girêdana hukukê ye û divê ku yani divêjiniya hukukun üstünlüğü hukuk li ser her tiştî da be ku o siyaset jî tişkî niha ewan e hûn tev siyasetmedarin nivîskarin yani lê belê yani ez bawerim guhdarê me jî piranî dizanin siyaset erke hêz e ne zanîne ne hukuk ne ti tişkî ye hêza te tune ve hêza te leşkerî hêza te yan aborî tune ve te nikarî siyasetê bikî em Kurd yani milletekî wisanin bindestin hêviyê me ji gelek tişta çêdin em dibêjin belkî bi hukukê ji me ra tiştekî bê mîrato wan dijberên min bi hukukê tiştekî nadin me hukukê nanasînin ji xwe em divên belkî doktrîna mafê mirovan hukuka mafê mirovan tiştekî karê ewkê me heqê me bi dest bixe bi ji me ra bîne wallahî gava ku hesabê rejîma neyê wek ku di parlamentoya Tirkiyê da dî niha em derbasî mijarê jî divin yani tamamê mafên mirova bin pê dikin di pelçiqîn ez ev qasa bêjim ez jî dibêjim ku yani bi rastî jî mirov bi mafên xwe bi heqên xwe bi hukukên mirovin bi yani bi rewşa xwe pergala xuyan aborî medenî mirovin û hukuk parastinekî ewlekariyê li ser her kesî çê bike şemsiyekî parastinê ewlekariyê ji bunî her kesî gava çêkir wê demê dibe hukuk wê demê mafê mirova jî bicî tê em hêvîdarin ku mafê mirova li hemû ser rêyê hemû dinyayê û li welatê me jî bicî bibe em jî bigîjin mafên xwe gelek spas ji bo gotinê we xweş niha ez ji hevalê re jî rîca bikim bira sernivisên me bînin ekranê û em dest bi sohbeta xwe bikin.
بله وکی کو وجیل جنریگ مذکر مجارا میا یکی مجاره کی گرینگه گاوا بریم گو لترکیه گلک بویرم بالکش دقومه سیاست رایدارن ترکیه نها لهر دره خاوس لهر دره ترس لهر دره هر دره بومبه وقت مرو ویا دشوپینه مرو روژه و ترکی و تشتین کو دخوازه وره کرن پر وکری دبینه لپارلمنتو یا ترکی وکو جناب وجی دشوپینه اف سیچارو بری خواب به هف کتن پارلمانتر AKP و یی پارتیه به حلمسکا به هف کتن یکی را کرن نخوشخانه دوی نابری ده پارلمانتر دیاربکر رزدار امام تاشچر رابوب کردی بیوی لی اخفتنا وی هات برین اویا ده پارلمانت و ترکیه کو به دهان جاره هم شاهدی به یکی بون بیجا کرد بیجا کردستان بوی ترسکوان به عربی ده پیون کس دنگی خناک به انگلیزی ده پیون کس دنگی خناک لی وقتا به زمان کردی ده پیون ده تاولی ده دنگی وانتی برین و یا هری گرینگ دوی مجاره ده دی جا آخفتن و دنگ برینی پیشته چو چند رو بری وقتا پارلمانتری رهای عمر اوجالان دست به آخفتن آخواه کر و ویجی بحثاوی اوی کر لی پارلمانتری مهپی وی به توربا زر جی ده سیاستا ترکیه ده واتیا کشتنا کردا بوی توربه تهدید کر یا جو کردا بگشتی بویات تهدید کر از حوالی رجی ریجا بکم گلو ممکنه موی ویدئوی میزه بکن ویدئوی دسمده جیان azadi sloganıyla insanlar alanlara çıkıyor, özgürlüğü savunuyor, karanlığa karşı, şiddete karşı, baskıya karşı, otoriterleşmeye karşı özgür yaşamı savunuyor. Biz de özgür yaşamı savunmaya devam edeceğiz. Hemi gelli xa jiver berezdari silav dikim. Zimane me ne zimane ki nezane. Zimane ki kadimi dirokiye kevnare em bi zimane xa ji serbilindin. Em zimane xa la her dere biparezin. Ev zaman her gehere peşte here. Em vi zimane ji biparezin. Zimane me ji ne ikisi. Kurdiye. Spas. İki kelime Kürtçe'ye tahammülünüz yok. Zihniyet bu. Anlayış bu olduğu için alışacaksınız. 2. yüzyılda Kürtçe bu ülkenin resmi dili olacaktır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyor. Geleme bir hürmet, ez berezdari ve silav. Ev bütçe ne bütçe Kürdaye. Ev bütçe, dve bütçede Kürt tınene, dve bütçede nasnama Kürdi tıneye, dve bütçede zimane Kürdi tıneye, dve bütçede çanda Kürdi tıneye. Sayın Taşçı. Ev bütçede ne bütçe karkeraya, ne Sayın Taşçı, bakar mısınız lütfen? Ev bütçe ne bütçe ket karaya. Ev bütçede بله ما به هر راکسیون الهمبری پارلمانترا ما به هر دی براستی جی وقتا مروف اف دیمنا دبینه دیمنه کی کو ایشتک ددم روان لتوی حمود اف تشتانا دی مثلا سروریا سیاسی حاتی آسته کی بلند کو ایدی کردا به توروازر به کشتن تهدید بکن از رزدار عبدالمناف دست به بکن که عبدالمناف جناب ایتا جوی و دیمنا لپارلمنت ترکی چه دبیجه هم تک داری بکن جوانه بشکاری برنامه مدبه و جناب سیاست ها گرم بیه چاوا به ایتی شیروت بگلی که بری هر تشتی از
yani Rezdar İmam Taşçıyer o Ömer Öcalan piroz dikim. Zamanı Kürdi, zamanı Kürdi Kadi derketine ve parlamentoyda ani ne zaman o bir dengeki bilin evya cara yek emek bem divinin yani gruba HDP'da kötten zamanı Kürdi kozun ve zamanı ki fermi o zamanı Kürdi kozun herkes zamanı dayka perverde ve zamanı Kürdici yani bir biryar adda ahıvın. Ev tişteki tespiteki yani ez ve tespita kozun benim zaman ya diya ev berteken hember vana ne tiştekin xarif ninin yani devlet Türk'ün zanın ser evke ser bir bavariyen itaat terakki hatya avakirinin zihniyet avi zihniyeteki itaatiye itaat terakki hund zavet ki hund zanın vate bişun Türkara dest pekirin ve demet xwastin ku evkeki yani jibuni imparatorluk jibuni sultan meşruiyet binin yani anayasa ki evet Türkiye zaman kanuneki esasi darbıxın desthilatdariya sultan yani hükümdar pariki binin hizayip gen bikin venin hukuki bi hukuki bidin kayıt kirin yani sinor jerabinin le bele paşe nahartın ku ve kani kaji pırnagre jbuni ku yakitiya Osmanlı bigirin gotin hem Osman ciddi bikin Osman ciddiye Osmanlı ciddiye bikin evcine bu dawiya paşinji indi biryara kudan ku bivin Turancı mesela Turancı tiye mesela Turancı tiye vejin de Anadolu'da Anatolia'da gereki yek milleteki heve milleteki yek jikokeki vere yek vejin ya çavkaniya veya emvejin emven ırk ji ırkeki de ari Türk ırkı yani ev ırkeki zelalu o ji Türk'a be avakirin jwe boneje evli dest be kırkırna Ermeniya kirin Türkiye başeji kırkırna Kürda o gelek kom kujtinin hember Kürda hatın çekirne jibuni ku Kurd ne vejnem Kurdun jibuni ku Kürda yani hem asimile bikin hem ji wan jware wan bikin ji çanda wan bikin ji diroka wan bikin çi lazım bu 200 sal küçüğü da hat kirne heji mejiyen iktidarı mejiyen muhalefet ji yeke Hamuji ittihatçı ne? Hamuji dijberi Kurdane. Hejmara Kurdan Türkiye 3 milyona jisseya yeke nüfusa Türkiye Kurdun lebele muhabın sistema Türkiye Kurda kabul nake iktidara Türkiye Kurda kabul nake muhalefeta Türkiye Kurda kabul nake tişteki velateki usane yani muhalefeta vi velati je iktidara bir velati paşverutire ne azat xwestire yani tişteki rastici ne tişteki aqleji nahana rejimin demokrasiyada dengen mirovan tişteki mühimin dve hemu parti dengen mirova dengen emvejin kemne tevam yen kemne çandan به yani بحسبینه و برتکی وان بحسبینه لهمبر کریارین خو لی مخابن والله اف سیستما ترکیه لناوا چاوه 30 milyon Kürda dönere ve haro dijmintiya wand ke wand de kuştine gefal wand xwe ya tişteki ha ya keko naha jsekirale evke le Konya'yı Muameleki ne baş hata kirini raya geçtiya Türkiye rabu piya. Le haro bedahan horten Kurdan ten kuştini navejin kuştunji dven mevan be bandor kir. Yani vek mirova jina hasvini vek insana jina hasvini. Rumeta kududun seyeki ve rumete jinatun Kurda. Ev tişteki brastici tişteki pır tişteki yani balkeşe o brastici nerineki şaşe xerave dijwara liber Kurda ve Kurdji bizan ve gore yani biyekiti ve hevduran hember diye bertek nişan. Mesela torben
كيك عبد المنعم امي ورن مجاري هلا ميزكن دبي خالي دخالا توربا زرده کو ادی پارلمانتر لپارلمانت و ترکی کردا اشکره تهدید دکن tek bayram cenab ete باور دکم شاهد gelek biyarana salen nodiji veki van biyarana dedi Toros'in Türka kuşne kasas ne diyar bana meşhur bu gelo cenab ete ve bimena le parlamentoya Türkiye ev tehditana çava şirovediki o dura me vegerin ser ciye ku kek Abdülmenaf nifçe mabu ve persej ve pers. Naha kek siraç despeki duxazım cenabete işaret peda tegol meclisa Türkiye edi radibin hevdu kulmukal hevdu didin u hevdu brindar dikin derveji vay mafyaji ketepe و لهمبري اخفتنا چند گوتنن کردی جی او به تحملیا کو هاتش نشاندن دبرچاو دنیای برچاو ترکیه قومی درکت پرسا مدیا درواداجی نه اف تشتانا همی اشارت اوینا yani بنافروك نا بگوتن جی demokrasi yani ev demokrasiya şekli ya temsili jî li Türkiye hatiye giştiye kuderi. Yani naha beri salin hatta bebejin ev salin dijwar nodi da pişti haşteyi salin haşteyi nodi da yani de Türkiye'de kat ne bu demokrasiye ki şekli demokrasiye ki ku لسر شانوی گوره قاعده وی دهاتن لیستاندن مجلس هبو مجلس ده خلکی راد بو گوتنی خود گوتن اگر گوتنی مثلا او وقتی هم وی مجاری خبر دادن او sonda برز لیلا زانا تبیرامن yani وقتی لیلا زانا و sonda خوند یا جی خطیب دیجلا و sonda خوند یا جی چند گوتنان لسonda خو او کرن قد نبه اوانا رونشتی من لمعصی خو خستن و دنگ خو جی خو بلن کرن اف لی ایرو ادی رادبن سرپیا و eriş dikin ya جی وکی yani me bir ani u me rasmevi jî nişandan Kurda bi torben zer tehdit dikin torbe zer çiye torbe zer ew kesên ku dikujin û na piştira navê wî lê datînin dibêjin qesas nediyar kuştî nediyar wan dikin wan torba û di wan torban da dibin di mezelên bênav bênav da bicî dikin yani eger henekî di meclisê da yan dervê meclisê yan di medyayê da Kurdekî yan insanekî din mirovekî din bi vê torbê bi vê torba zer tehdit bike mena wî dibêje dê rojekî li cîkî em ê gulekî berdin te kêrikekî li te din te bikujin yani ev Türkiye'de ev tehdit ev gotin di nava meclisa Türkiye'de yani temsiliya irada xelkê devlet xelkên ku li nav sînorê devleta Türkiye'de dijîn diqewme kek bayram siyasetmedar wextan nikaribin mafya dixin devrê me balate nekşan şefê bîmê ji alî mafya girêdayî MHP bû tehdît kirin mêrik rabû dev ji karê xwe berda ev êdî li Tirkiye bûyî rêbazek yani gava din goya li her derê kaos li her derê tirs li her derê tehdît li her derê bombe ev ê çawa bi kek bayram ev tişta Niha em dibînin ku yani birastî jî Tirkiye mixabin ji 2015 vir da ji demokrasiya şeklî ya gotinî jî gav bi gav dûr ket ji wê tecrübeyên ku
بتایبەتیان ببژن ji salên çil û şeşa vir da piçko bi peywendiyên welatên Ewropî ra bi NATOyê ra bi Yekîtiya Ewropa ra van salê dawî hinekî nermayî çêkirbûn wan norma pêk danîn ewan norman hemî dane ber lingê xwe yanî rejîma Tirkiye dewleta Tirkiye her rojekî diçe ber bi otorîterizmekî ber bi otorîterizmekî kûrtir û dijwartir ve diçe û Tirkiye wekî me got ji demokrasiya şeklî ji demokrasiya gotinî jî dûr dikeve û ev bêguman rewşa xelkê Tirkiye jî bi tevayî xelkê Tirk bi xwe jî û hemî serî da milletê me xelkê Kurd Kurdistanê û hemî ew ê xelkên ketkar xelkên din dijwar dike îro li Tirkiye girêdayî bi rewşa global gerdûnî û girêdayî bi rewşa rojhilatê navîn jî di rewşekî gelek dijwar da ye Tirkiye ji demokrasiya şeklî jî dûr dikeve û eger sala pêşiya me hilbijartin hene kawê çawa bibe eger Tirkiye rêkî ji xwe re nebîne û ji vê kaosê ji vê xeterê talûkê dernekeve rêkî ji xwe re nebîne ji bo milletê Tirk jî de halê me Tirka ji xwe Kurda ji xwe diyar e yanî em li meclîsa wan du gotinê xwe bi Kurdî dikin torbêzer dixine bîra me wekî ku bi salan serê me anîne yanî dê ev rewş ji bo xelkê Tirk bixwe jî dê dijwartir bibe û nedûre ku ew tiştakî îro li Îranê heye ew tişta ku li Îranê diqewime ku rejîma ka teokratîk otorîter çi tîne serê xelkê xwe hemî xelkan nedûre li Tirkiye jî rewşekî wisa peyda bibe Tirkiye berbûyê ve here û bêguman ev rewş ev tehlûke ev xeterî girêdayê ew ê ne jî girêdayê rewşa global şerê Ukrayna rewşa rojhilatê navîn tevayî û Avrasya û van deranan e û girêdayê ew mistewayê dengeyên ku di nav dewleta Tirkiye de xwe hene yanî dewleta Tirkiye Ebdülmenaf jî ji xwe îşaretê wî kir yanî di çêbûna xwe de mixabin ji demokrasiya ka rastaqîn dûr bûye ama van salê dawî mixabin otorîterîzm bi tirkçîtiyekê Turanî û bi tirkçîtiyekê muhafazakar bi tirkçîtiyekê îslama sentezî hêj zêdetir dûr kûr bûye û ev jî mixabin Tirkiye xistiye ber talûkekê pir mezin wezîfê me jî giran kiriye. Baş kek bayram. Kek Abdülmenaf ciyê ku cenabê te nîvçe işte cenabê te got divê li hemberî ev rûdanên çê dibin li hemberî va êrişana li hemberî ev bin pêkirina mehbên mirovan divê Kurd çi bike gelo li gorî cenabê te divê Kurd rêkî siyasetekî çawa hilbijêrin ku li hemberî van êrişana karibin boy milletê xwe ji bo gelê xwe bînekî nefesekî bigirin ku ji van êrişan xelas bin. Em cenabê te jî siyaseta Tirkiye dişopîne li Tirkiye îro mirov karibêje sê blok heye ew sê blok jî herkes li berjevendiya xwe mêze dike ji bo milletê Kurd kes tiştekî nabêje ji bo Kurd karibin yekîtiya xwe ava bikin li hemberî van êrişana ji xwe navnîşanekî peyda bikin divê Kurd çi bikin kek Ebdülmenaf em te gudarî kek Sîrar bi rastî îşê me Kurda zor e çünkü çima zor e bi rastî yani em nikarin yekîtikî nava xwe da ava bikin em du zilam gava tên cemhev û nêka em dixwazin di nava xwe da fikra xwe nekin yek cudatiya nav fikrê xwe da çê bikin lê tiştê rastî ev e ku
ev buyerên ku qewmin tên serê me teba ne di serê yekî ji me bi tenê namit serî de got dewletekî nîjaperest vê dewleta nêka hûn bawer bibin ez hukuk nasim û min dîroka hukuka Tirkiye û eva Osmanî ji serî heta binê xwendiye dîroka siyaseta Tirkiye jî min ji serî heta binê xwend yani di dîroka Tirkiye de ji İttihat Terakî vir da di navbera 2005 û 2009 da Tirkiye dixweste ku hikûmeta Tirkiye û sîstema Tirkiye li ser hukukê bimeşe dest di vî 4 sal 5 sala da bi rastî li Tirkiye hinek tiştên guhastin çêbûn ji wê bonê li gorayî berê ji wê gavê vir da dîsa Tirkiye bi sîstema xwe jî bi hikûmeta xwe jî zivirê ser ew kevneşopiya xwe ya berê yani dîsa li hember Kurda dijber naxwazin ku Kurd li ticîkî bin xwedî mav xwedî însiyatîv xwedî iqtidar û naxwazin ku mafê wan ê mirovatiyê jî yani kesayetiyê jî bi teslîmê wan bikin lê tiştekî di destê me Kurda da jî heye ew jî çi ye rejîm sîstem mafê dengekî dide me tevaş yani dengê me pasî dengê rûmeta dengê me û dengê yekî Anatolyayê nêka jî ku ne Kurdin jî yan Türkün yan em bêjin ji kemnetevên din vir jî dengê me rûmeta wî li hember hukuka Tirkiye halê hazir da yek e ew yekî ew rûmeta dengê xwe gerem bizanvin ku em di demokrasiyê de bikar weynin ew jî çi ye divê ku em Kurd li ser di sê mijara yani dev ji her tiştî berdin yani jiyana kesayetê jiyana em bêjin civakî olî çandî li ser di mijar sê mijar em dikarin li hevdû bikin du tişta bixwazin li Tirkiye yani yek şey mesela wek ku yani HDP jî anî zimanê Kurdî bive zimanekî fermîn di yemîn li Tirkiye yan di diya ji herkes bi zimanê xwe dayika xwe perwerde bibe ya siyasî em bêjin yani ew sîstema unîter ya merkezî yani parîkî süst bibe yani federalizm neyê jî lêbelê divê ku otonomîkî heremî çê bibe li Tirkiye çünkü Tirkiye welatekî di ernîgaşiyê da jî dewletekî mezin e yani li cîkî wek İsviçreyê ku ernîgariya wî bi qasî em bêjin bajarê Konyayê belkî ancak heve li wê 26 kanton hene lê li bame li Tirkiye wayê yani dewletekî di dunyayê da jî bi ernîgariya xwe mezin e bi hejmara xwe jî gelekî dewletekî ewke yani mezin tê hesibandinê divê ku ji yek navendekî neyê îdare kirin Enqere nikare her tiştî îdare jî bike ez bawerim binê yani di wextê İttihat Terakî da ji xwe di ew kevûn yani di doktrîn hebûn yek eva Anglo-Saksona hebû yek jî yan Avrupayê ku serkeşiya wî Fransa dikşand Fransa digote bira millî û merkezî dewlet ve lê ewkê jî Anglo-Saksona jî digotin bira dîsa dewletekî ew ve millî ve lêbelê bira iqtidar li herêmê jî bên belakinê ji herêmekî yani ji navendekî dewlet neyê îdare kirin ku wek mesela mînaka herî mezin jî Yekîtiya Amerîkayê yani bi qanûnên esasî jî cara yekem wan aniye Amerîka Birleşik Devletlerî ku dibêjin ya ji pêncî di dewleta eyaleta çêdive em çû me wê derîj dîte li Tirkiye jî divê rejîmekî wisa were wê dema ku komera Tirkiye hata avakirinê bêtir li Avrupayê ev doktrîna Fransayê serkeftî bû bawer bikin niha em bibêjin damezêrên Tirkiyeyên 1921 23 îro bijiyana wanê jî belkî guhastinkî xwe da çêkiriviya yani dünya hate guhastinê li temamê nîvê dünyayê zêdetir her dewletekî ji didiya bigire hetanî 51 zimanên fermî hene li Çînê 25 zimanê fermî heye li Hindistanê 36 li Rûsyayê 34 û em bêjin li Afrika başûr bi xwe jî 11 zimanên ew kene zimanên fermî hene
yani îro ji bunî ku devlet bigije devlet divejiya devleteki çağdaş yani em bi Kurdî çatin ziman baş nayê ser zimanê min ana yani damezerê vê devletê desthilatdarên vê devletê ku parîkî mêjî wan bişxuliya gerekî wan ji bikotaniya yo bes em mîndê hevdû dikujin bes em van welata vala dikin bes em ev qasaboriya xwe vê derê zehî dikin evya me jî qels dike yani betbistanê Kurd qels navin devleta Tirkî qels dibe li hember dinyayê devleta İranê jî yan Iraqê jî yan Sûriyeyê jî ji ber ku mafên Kurdan hadin lêbelê li ber hember viya jî yekîtiya Kurda bikeve ti çarekî me tune divê em yekîtiyê çêkin li ser van sê nîxa wan ji hevdûra ti tişkî jî nevêjin demokrasî tiskê xwe da bajan başqa jî ji me re ti tişkî lazim nîne yani em sê tişta bixwazin zimanê me ve zimanekî fermî herkes zimanê dayika xwe perwerde bibe o saziyên heremî jî bên avakirin parîkê otonom bibin eviya hanekam li ser viya bisekinin o bi hevdûra yani yekîtiye çêbikin bi partiyên binêkara jî peywendiyên xwe li ser bazara vê mijarê bikin yani bi wan re bazarê bikin niha serokkomartî nîne li serokkomartiyê de ji seda pêncî gerekî ray bên stendin deng bên stendinê em jî bivêjin babo vê hilbijartina 2023 da em tev bi hevdûra qewek bikin bivêjin kî ku zimanê Kurdî bike zimanê yani bike zimanê fermî an ji me re bi sozên herkesê bi zimanê dayika xwe perwerde bibe bide piştgiriya me jî re kes nede em piştgiriyê nadin yekî ji we jî evê vana rojkî li me bizvirin vê telê neve jî telka neka bivêjin ji bunî ku em ji îqtidarê ji sîstemê nekevin em divê daxwazên Kurda jî bidin berçavê xwe o yani yan didiya jî parlamento tediye tiştekî mühim e parlamento esasen bi İngilîzî axaftina serbixwe ye yani parlamenter dikarin her tiştî biaxivin kes qarşî wan neve li parlamentoyê tedî di kesan axivîne bi Kurdî hem raya giştiya dünyayê raya giştiya Kurdan raya giştiyan Tirka jî li ser viya ew çêdike bû mijar yani hate rojevê rojev kete destê wan em ji wê bonê dibêjin ev tekoşîna evkê yani demokratî o ketina parlamentoyê tiştekî mühim e ji bunî Kurda jî mühim e divê Kurd viya red nekin çunkî Tirkiye Kurd jî li Enqereyê tên îdarekirinê xwazî me dikaviya xwe îdare kiriviya em mihtacî wan nebûna lêbelê li wê derê gava tê îdarekirinê em jî dikarivin divê îdarê da destek piçekî destê me jî bigîje wê derê wallahî ji bunî me Kurda jî baş e ez viya dibêjim bira yekîtiya me hebe o em li ser van her sê nêxa li hevdû bikin paş tişkî nêxa ji hevdû nexwazin van her sê mijara bibêjin ev ya mijara me ye o em bi vî tişta bimeşin o em dest bidin hevdû piştgirî bidin hevdû bawerî bidin hevdû nêka o em ji hevdû his bikin li pey hevdû qala çêyiya hevdû bikin mala we ava ku we çarpelê çêkiriye aha em jî bûne mêvanê we dengê me jî tê sakirinê em çima bivêjin çarpel çima ava biye baş e kekê ez kurtayî ava bivêjim bira dîsa kek bayram jî nêrînê xwe nesma Başkek Abdülmenaf gelek spas cenabê te gelek xalên giringanî rojevê bi rastî ew cenabê te behsa sê xala kir lê ev mijara di rojeva siyaseta Tirkiyeyê yê ew sê xalên ku cenabê te dibê gelek aliyên siyasî gelek aliyên kesayetên serbixwe li Bakurê Kurdistanê vê mijarê dest nîşan dikin dibên bi çend xalên giring de divê Kurd ji xwe re navendek adresek ava bikin bi wê adresê biçin bi partiyên ku ew blokên heyî bazariyê bikin lê dibe ew bazarî ne li ser navê aliyekî be ew bazarî xwerû bi ser navê Kurda be Kurd ji xwe re adresek ava xalekî giring e ew çend xalên ku cenabê te jêr got daxwaziyên lezgînî ye divê mijarê de dixwazim kek bayram gudarî bikim kek bayram cenabê te kek Abdülmenaf gudarî dikir kek Abdülmenaf behsa
adresek behsa yekîtiya Kurda dike çend xalên girîng de dibe werin cem hev û biçin bi partiyên desthilatdar partiyên devletê re li hev bikin. Tê çi bêje kek bayram divê mijarê de? Kekê Siraç kek Emmenaf rastî jî çend ev xalên ku axaft gelek girîng in. Ez dixwazim çend nuxta bibêjim. Yek jê em Kurdê Bakurê Kurdistanê û seranserê Tirkiye êb siyasetê ve êb maf û azadiyên çandinî demokratîk mijûlin tê digoşin. Nimûna Rojhilatê Kurdistanê gelekî êdî ehmiyet bigirin. Xelkê me li Sinandaj, Bana, Mehebat û seranserê van bajar û bajaroka yani nûmuneyeka berxwedan û raperîn û xebateke rastî hevdemî û mînakeke gelek ciyê şanaziyê derxistin holê. Ev mînak Kurdê Bakur jî divê zûtirîn demê xwe li gorê vê mînakê çikekî tenzîm bikin, birêxin û xwe hazir bikin. Yek yani tevgereka bê şîddet, tevgereka bê çek, tevgereka bê qirûcir, bê grûp û evên mafyotîk û nizam çi filan bêvan. Tevgereka gelêrî, tevgereka ku xelkê me yê sivîl li ser cadê, li ser sûka daxwazê xwe diyar bikin. Niha binêrin me yani rêxistinên me ku HDP jî ew din jî hemî bi hev rane platformaka zimanê Kurdî danîn. Platforma zimanê Kurdî hedefekî danî pêşiya xwe ku imza top bike ji bo mafê perwerdê û ji bo ku zimanê Kurdî li Tirkiye di ber zimanê Tirkî de bibe zimanê fermî. Îro eger destê me de çend milyon imza hebûya axaftina birêz İmam Taşçıoğlu û ya Ömer Öcalan ku ez jî gelek bi erênî lê mêze dikim wan jî û vê nêrînê jî pîroz dikim. Yani em carna rexne digirin her tiştên qenc wexta çê bibe jî em piştgiriya wî dikin. Îro eger ew îmza di destê me de hebana me va îmzana bixistana rojevê ya jî gavên pêşiya me de wextê ku xebatê hilbijartinê bilind bibe digel kampanyayekî gelerî sivîl îtîhadsizlik hereketî me dest bi vê karî bikirana wan daxwazên ku kek menaf jî got yani bixistana rojevê îro dê hereka Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di meşruiyeta xwe de rewayiya xwe de û bihêzbûna xwe de dereca bigîştina derece dir. Ev axaftinê her du biraderê me dê qîmeta wî zêdetir bane. Bo vê çi ye? Nuxta duya divê Kurd dev ji van nêrînên teng berdin. Yani grup hene sersera serçava, partî hene sersera serçava, cuda bin, cuda ne bila cuda bin. Fark nake. Lê eger bikarin yekîtiya xwe bi xwe jî çê bikin çêtir e, eger nikarin jî wekî carna kek Mustafa jî serokê pakê ban dike hevalên me din ba dikin. Yani ev nêrînê dî bûye nêrînekî teqrîben müşterek, nêrînekî pehn, nêrînê çerçevekî fereh. Yani Kurd divê hilbijartinê de, divê pêvejoya hilbijartinê de divê xwe bigînin hevdû. An hat dibêjim ji dervê HDP çünkü HDP biya min bilez çû bi van partiyên grûbên din piçûk ra çêkir halbûkî gerekî pêşî bi Kurdara tiştekî çê bikirana û pişt ra ew bikirana. Bo yekê ji bo ku Kurd xwediyên daxwazên
ئارمانجێن کوردەوار و کوردستانی لە تورکیە و لە باکوورێ کوردستانێ ببن خودی قوەتێکی دوێ زووترین دەمێ بناوە خۆدا یەکڕێزیەکی یەکهەلوەستیەکی پێک بینن و بە هەدەپێراژی سەرریدا بە هەدەپێراژی بە هەمی پارتیەندن ڕژی قسە بکەن و بوان هەردوو جەبهەین کو بیا من سێ جەبهەین سیستەما تورکیێرە بجددی ڕۆنیکن و داخوازن ملەتێ کورد وەکی هاتە ئشارەت پێداداین یعنی وان داخوازن منیمال کێم ئەم بکنە بەرنامەیەک و ji بۆ wî divê vê hilbijartinê îstîfade bikin ew bikin banga me hemûa divê ew be em ji Kurdan ji rêxistinê Kurda ji dorberên Kurdistana Kurda ji şexsiyetên Kurda ê bi tesîr ji wan bixwazin ku zûtirîn demê van munaqeşeyên bêmane ê piçûk ê wirde dev ji wan berdin di çerçeveyekî makro çerçeveyekî Kurdewar û Kurdistanî de em li hev werin û dakevin qada siyasî qada civakî ez bawer dikim dê divê pêvejoyê de xelkê me Bakurê Kurdistanê jî li dora va daxwaza xwe bicivînin û sînerjiyekî nû quwetekî nû peyda bibe banga me û rica me tîka me ji hemû aliya ev e. باشه gelek spas ji bo va dîtinên veya nerînên we bi hêviya ku siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê ev dengê we bibîzin û ji bo yekîtiyekî ji bo navnîşanekî adresekî xurtiya aliyê Kurda werin cem hev em derbasî niha xala xwe ya duyem bibin wexta me jî pir derbas bû mijarekî girîng bû û me wext derbas kir mijara me ya diya ji nişka ve de bûyerek hat ket rojeva Tirkiye û ev bûyera jî heftake rojeva ew dagirtiye rojeva siyaseta Tirkiye dagirtiye û bûyerekî şkî derê derket çawa derket yani ew bixwe bişike lê bûyerekî sosret e cenabê we jî bawer dikim kek Ebdülmenaf xunase bê mijarê çêtir zane damezrênerên Waqfa Hîranûrê ya ku girêdayî cemeta İsmail Aliyê endamek wan damezrênerê wan keça xwe ya 6 salî dayî mirovekî 29 salî piştî demekî ew keça 6 salî mezin bûye hatî noxtakî û ferq kiriye ku di çi halî de ye gilî kiriye û ev mijara anka mijarekî dadgehê ye û li dadgehê ev mijar tê peyivandin mijarekî êşek dide mirova yani ev mijara keçekî 6 salî û ev mesela zihniyetek e zihniyetek û Türkiye ji kî derê di çi kî derê ev ya mijarekî ew e lê mijarekî ku ji nişka ve de hat û ket rojeva Tirkiye ew şik tevî wê lê ez xwazim ji kek Ebdülmenaf bipirsim kek Ebdülmenaf cenabê te vê bûyerê çawa dinirxîne gelo tu hukuknasê tu bawer dikim di dadgeha de gelek jara tu rastî bûyerên vî rengî bûye tu vê bûyerê çawa şîrovet kir ji bo temaşevanên me rica me hinekî Kurd ew bibe wexta me pir derbas bû em fermo kek Ebdülmenaf kek Sirac niha yani diya bûyerek insanî nîne hovîtiye yani ne hukukiye ne insaniye ne tiştek diye da tine hovîtiye yani bi rastî ez wara tiştek bêjim yani temaşevanê me jî godarî dikin yani mirov ji 6 salî 4 saliya xwe û hetanî 8 saliya xwe tiştên bûyerên ku serê wan diqewmin serpêhatiyên xwe wan navan zû ji bîr nakin eger ku tişkî baş ve tim bi bîr tînin tişkî xerab e jî tim ewka wan xera dike ew psikolojî ya tenduristiya wan a psikolojîk bi rastî xera dike ji jiyanê jî temekî hilnadin ev
tiştekî yani ne insaniye ne belli Türkiye yani ji 15 salî berjêrtin zewaç bi qanûnî evke qedexeye lê tiştê hat cemaata da çê dibin di İslamiyetê da ev ya ne qedexeye belkî tê bîra we jî çend sal berê li Yemena başûr pêşniyarek hate ku qanûnên wanê esasî biguhêzin ji 13 saliyan 12 saliyan berjêrtir keç nayên zewcandinê. Paşên li serê şîrove kirin gotin ku dînê İslamê dest nade vî tişta ya qebûl nekir. Niha bi rastî Türkiye sistemekî olî nîne xwedê negre sistemek seküler û em bêjin layık e. Divê sistem xwe ji olê dûr bixe. Lê mixabin ol sistema Türkiye dike destê xwe bi dihan bi sedan cemaat hene bi sedan wekfê wan hene bi hezaran jî dibistanên wan hene. Ev ya jî rejîma seküler yan layıkîst tehdit dike bandorekî nêrînî serê çê dike. Ev ya ne tiştekî insaniye yani ji ber ku di dîn da yani dibêjin yani keçik zû balık bibin yani tên wextê ew kirinê xwedê negavê ji ber ku dibêjin Hezretî Ayşe di ne saliya xwe hatiye zewcandinê bi Hezretî Pêxember ra tiştên ewha yani belkî wê demê tiştê ewha hevin em yani çê bûvin jî şertên îro ne ew şertin di dînê İslamê da jî ez bawerim ku dîn îro hatiriya seriyê dinyayê van tiştara wê misade nekira. Niha divê ku yani bi rastî jî meriv li hember tiştê wa derkeve dînê İslamê jina û mêra wek hevdû navîne lê divê ku jin û mêr wek hevdû bên dîtine. Cemata me jî di ber bin bandora hem oliyan İslamî da hem jî bandora em bêjin yani dibêjin civata mêran yani ataerkîl ku dibêjin ataerkî civat em jî divê gerekî ji wê derkevin jin û mêr wek hevdû ne. Em mêr û jina wek hevdû qebûl bikin û bi rastî jî jin jî gerekî qasî mêran diwarê siyasî civatî hukukî da desthilatdar bin qedera xwe bi destê xwe tayîn bikin ji wê bonê tekoşîn bidin tamamê me jî yani ji wê bonê ew bikin ev ya bûyerekî bi rastî ew nîne dibêjin di 2012 da dozgerekî vê doza hatiye cemê wê dozê daye girtinê paşê jî niha Wezareta Edaletê ji bunî evkê ji bunî ku di derheqê dozger da lê pirsîn bê çêkirinê destûr daye lê ew jî mixabin yani ew tiştê ku kiriye tiştekî ew nîne yani dibêjin ya wezîfe xwe kêm bi cîanîn tê hesvandinê di qanûn da di 8 sala da ew dive dikeve dive zamana şimî dibêjin yani ji wextê da dikeve evayê 10 sal serdaş xwe derbas biye hetanê ku ew dozger were ew kirin yani bê darzandin ew kawî demajoya darzandinê bê paşiyê ew dîsa jewkê da bikeve yani vê mijaranêka me dualê hukukî da encamek dest naxe lê belkî diwarê siyasî û civakî da ji bunî pêşerojê li nîqaşkirin bive hêviyekî ez wisa bi ziman bînim yana ji alî hukukî da tiştekî ji vê encamê dernakeve kî çi dibêje bira bêje ve tamamê wî bi zamana şimî re derbas bibin lê dîsa jî mijar ji ber ku yani yekîtî û wekheviyan jin û mêra keç parastina zarûkan biçûkan ev mijar li serê nîqaşkirin tiştekî baş e ez ewha bînim ziman û ez şermezar dikim bi tundî şermezar dikim yani keçikekî 6 salî çawa tu bidî yekî 29 salî û yekî tu wek yani weka ku tu sebîkî bidî destê hirçekî yani wallahî eyn wisa ne ji wî jî ew tire û hovîtîkî mezin e yani ev ya qet nayê ji bîrkirinê ez bawerim ez sebrê dixwazim ez dibêjim belkî yani piştgirîkî psikolojîk bidin wê
keçike ana mazın jî bû ve bandorekî ew ki neerêniya mazin li serê heye ez vêya bibêjim û ez şermezar dikim. Kek Abdülmanaf gelek spas kek bayram rastî wexta mirov ev bûyera dişopîne yani bûyerekî ne insaniye ew li alîkî din lêviya bi evê girêdayiye bi sîstema birêvebirinê cenabê te ew bînibîra xwe ew İstanbul'a ku bûyer li İstanbulê çêbû ew İstanbul'a ku bajarekî nûjen bajarekî modern bû ji ku hat ku derê anka li her koşekî cematek li her koşekî ewekî olî heye ev girêdayî birêvebirina sîstemê ye sîstem civanara imkanê çê dike ew imkan jî tê tê çi bê yarî dike والله كيكي يعني تديد مرض بيجا مرض لال دبا يعني حالي وصادا مرض شو بيجا يعني كيك من مناف يعني نافليكر علي حقوقي داجي يعني فجعت فلا كتبت افتشتا يعني مهم او مرف افي مسألة هرتم دروجة دا بهلا ودواري سياسي وجواكي دا في مسألة هرتم بدا مناقشة كرن نقطة كيكي تا إشارات بدا يعني مخابن تركيا يعني جبر حساب سياسي جبر مهندسية سياسي يعني بويا ولاتكي جواكي طريقاتان او طريق سروان طريقات را سياسات تركيا تديزاين كرن يعني اف بصالانه ولو دوام كريه وان صالين داوي هيج زيدتر يعني بنير هيج چندك بري مثلا بوشيا سر قفتو كبتشد فيجن او يا تركي يعني تين المجلس نظام غوريوي انايا سابو كارن نظام تشبكن فان افتشتانا يعني ايرو نورمال جرك تركيا اللي درين نبانا لي وكي تجي اشارات بداداين كي جام سياسه وجواك مهندسيه سياسي وجواكي مخابن فان طريقاتنا فان مريديتيا و بيسيتيانا كريوكي سيستمكي ديمقراسي برسا ديمقراسي بونا ديمقراسي كرنا ديمقراطي كرنا تركيا يكجي ام مسألة هم جي مسألة كي پر جرينجا توزاني تركيا شرط اسطنبول يا كو وكافيا جنوميرا پیمانا اسطنبول جويج دركت خذ باشفكشانت و ما في جنا مخابن يعني تركيا دا جريداي نديمقراطيزه كرنه جريداي راسيزم و شوفينيزم و مليتيتيه هر دچه پاشفبچه ام دوی مسئله دا خصاص بن و دروجه دا بهلن لعنت بالفنا اما قلت لك زيد ترجي والله تنه يعني باش او نعلت لوان وره ام مجارة خويا سيامين ببن مجارة ما سيامين روجاوای کوردستانی روجاوای کوردستانی وکی اونجی دشوپینن دولتا ترکی demek روجاوای کوردستانی بمب باران دکه بس کو ایرشکی بجایی بکلی دولتین روجاوای امریکا فرانسا برتک نشاندان ویا سکنان لیتام دوی نابینه ده وزیر کار دربه روسیای لاورو داخویانیه کی دا گو امریکا دخوازل سوریه دولت کردی آوا بکه جبوی وی یکیجی ام آلیه آستنا یعنی روسیا ترکیه و ایران امی لهمبری ویا درکوین و برتکه کی تند نشانده که bayram eşte disave mücariye bugün gelo çidibe yani çima Rusya bir şekliyle hemberi statü xwestina Kurdayê li hemberî Kurda bi vî şeklî bertekek nîşandı de bi awayekî Kurd dikare bibêje em ê kêfxweş bin. Fermo kek var. Kekê ev mesele mijareka gerdûnî global e yani stratejiya global siyasî yani şerekî dûr û kûr e di navbeyna
ئەمریکا و رووسیا و هەفبەندێوان لە ڕۆژهەڵاتە ناوین یعنی سەبەبێک و لاڤرۆڤ یاژی هەن بەرپرسیارên berdevkendin رووسیا va tiştana nîşa didin noxta yekê de bi siyaseta global siyaseta navdewletî û bi siyaseta herêmî ve girêdayî eleqê wî bi şerê Ukraynayê ve eleqê wî bi peywendiyên Rûsyayê û Tirkiyê peywendiyê wî Rûsyayê û Sûriyê û bi van balansan ve heye Rusya siyaseta Rusyayê de em dibînin noxta esasî parastina dewleta Sûriyeyê yekbûniya Sûriyeyê statûkoya li rojhilata navîn ya ku piştî yani 100 salê xwe temam dike piştî Lozanê çêbûye digel wî ye yani Rusya naxwaze di rojhilata navîn statûko bêguhartin ji aliyek ve bi Îranê re danûsendinekî hevpeymanin yani danûsendinekî xurt heye û aliyê din de jî Sûriyê re û bi rêya Sûriyê jî xwe hûn zanin Rusya ji demê Sovyetê vir de hatiye ketiye rojhilata navîn li Razikiyê û Memîn ew baregehê wan vêca vê kek bayram tiştê balkeş bawer dikim tiştê wer dişopîne do nûçakî li Kurdistan 24 hebû endamê komîta navendiya PKK Hêlîn Ûmî jî eşkere kir wan rê li ber planek Amerîka girtiye ku dixwestin wek herêma Başûrê Kurdistanê li Rojava jî wê sîstemê ava bikin yani Rusya mirov têdigîje Rusya berjewendiya xwe difikire Rusya dixwaze balansek çêke bi ji salên wexta mirov mêzev bike ji salên hefteyî li wa dernayî gelek berjewendî merî lê ev heger ev daxuyaniya wê rast bewneyê ew kirin bi rastî jî daxuyaniyekî yani xemgîniyek didime ew ji bo vê yekê kek Sirac meselekî heye em Kurdê Bakur heta belkî tevayî em bi dengekî bilind vê meselê nav lê nakin nabêjin tiştekî pir diyar heye ku îro li rojhilata navîn du bend çêbûne bendekî ser esasê navdewletî nabeyna Amerîka û Rusyayê bendekî jî li nabeyna Hilalê Şîa ku serkêşiya wî İran dikşîne yani diyar e Hilalê Şîa û hêzên din vêca din du alîne yek benda Sunnî ku Siûdî ew serê wî dikşînin Siûdî Emarat û bendekî din jî heye ku İsraîl Amerîkî Ewropî yani li pişta vê ewêne lê peywendiyê wan bi alî raye bêtir ji ber Rusya bi Hilalê Şîa raye bi wan hêza raye lê Xerbî dixwestin ku eslê xwe da di çerçewa bihara Erebî de demokras yani rêkî hevpeymaniyekî di nabeyna demokrasiyê û İslam demokrasi yani elementên demokratîk ê İslamê de bibîne pêk nehat îrohan em gîştine vê derê niha PKK beşekî mezin ji PKK ez nabêjim hemmî lê ê xwediyê gotinê ê xwediyê ê ku çek di destê wan dane ê ku merkeza Qendîlê de temsîla wî dibin evana di cebha Hilalê Şîeyî dane yani ew daxuyaniya ku do bin navê wê merkeziyê de derketiye ortê ya jî ew midaxeleyên ku destêwerdanên ku li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê têkirin evana ew temsîl dikin yani beşê Hilalê Şîeyî vêca siyaseta wan bi siyaseta dewleta Îranê re bi dewleta Be'sê re indirekt Be'sê re paralel e yani ev daxuyanî jî wisa jinik rast dibêje yani lê ev dost û biraderên welatperwer Kurdistanî ê ku li hêjî li dora PKK ne vê rastiyê nabînin naxwazin bibînin û em jî
مخابن حتانی ئیرۆ بزمانێکی نەرم بزمانێکی ئوسولی بزمانێکی سیاسی vê meselê hêj eşkera münaqeşe nakin nabêjin wexta em dibêjin aciz dibin dibe sebebê aciziyê divê em mesela aciz bibe niha mesela Rojavayê Kurdistanê jî kek sîraç bi vê meselê vegirê daye Rojavayê destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê li ser masê ne dibin tehlûkê da ne lê em Kurdewar Kurdistanî divê wan destkeftîyan biparêzin bo yekî ez gelek keyfxweşim wek Kurdekî ku ew tehlûkên ku Tirkiye êrişê Rojava bike îro ji ortê rabûne yani rêkî bê şer çareserî bê dîtin çêtir e mesela ev e lê ev ji programa me yani ji çerçeva programa me belkî derbas bibe ez naxwazim dirêj bik baş kek bayram kek Abdülmenaf divê mijarê de tê çi bêje em te gudarî bikin وقتا ما جي هم درباس بو ایرو پاری که کمیش یعنی تنگاسیا من تنگاسیا من چیه ساعت دیگه تا جی امتحان من از درس فلسفه دگرم مجی خوشبیر کریه از به کرتایی لی اما از او که دویژن یا او نقطه آتش دویژن از راست راست بیژن یا یکم سرگی ناش بیرم چولاوروف نه yani sistema Rusya'yı jibere da vaqta Osmaniya da jib baba ku be Osmaniya raşat kirne kurda jibuni xo astan gitine Kurd birasti jib can perwa bi can fedai le hember Rus şer kirine ew de dilewan da ew ki çekiriye yani dijbertiki Türk Kurda çekiriye ya da diyaji az rast bu axivim kek bayram go le az cida bejim د ناو سیاست ناو نتوی داجی آل ملی داجی دشته که او سیاست پجراندن دویجین یا yıpratma savaşı lehember Kurda jiberi da belki heye desit sal ev siyasetteki pejrandını heye yıpratma savaşı ki heye leje despeka PKK virda ev ya tişteki planiye ne tişteki jisere xuye ne mesela Şia'ya jî ne mesela embêjin Amerika û Rusya'ya jî wexta dewleta Tirk destpêkiriye xwastiye ku Kurda pejrîne ji taqetê da bixîne û PKK jî wê aparatê qebûl kiriye ne ji binî Tirkiye tenê ji binî Sûriye jî ji binî Iraqê jî ji binî Îranê jî wek ku Hêrîn xanimê dibêje yani em naxwazin Amerika ve dere devleteki Kurda azad û serbixwe û ku bigîje bara spî me nehêştiye çêbibin çend jara ji wana derketin evkê yani hêza PKK em wek hêzekî Kurda gere nevînin gava ku em bivînin divê tabana wî tabana Kurda ye lêbelê mêjî nemêjî Kurda ye û ji binî Kurda naxefte sebebên cudatiyên me siyasî jî rastî jî ye cara yek em ev e gere em vê rastiye bivînin eviya aparatekî pejrandina Kurdaya Kurda ji taqetê bixîne ji welatê wan bike ji daxwazên wan millî dûr ve bixîne û hûn dizanin bi 100,000 xortên Kurdanê ku 25 saliyê nedîtin divê şerê de hatin kuştinê tiştekî gelek girîng e divê ki ji wê bonê em Kurdên ku bi rastî yani ew hîsiyetî me millî heye wan dixwazin Kurd bigîjin mafên xuyên siyasî û mafên xuyên mirovan mafên xuyê hiqûqî divê em bi rastî jî xetekî sor di navbeyna xwe wan da çêkin û em ji wan dûr bixînin yani ku millet jî bizan ve vanê hanêka ji binî milletê Kurd naxeftin naxwazin ku milletê Kurd bigîjin heqên xwe yani xwestibûna bigîjin heqê xwe çima diçin dibêjin bira şengal bigîje bive heremekî Iraqa navendî çima dibêjin bira Kurd nevin sistemekî federal çima li hember ji binî Filîstînê dewletekî dixwazin lê ji binî Kurda dewlet nepêwîste yani mêjiyê Kurda çelqandine lê divê em di nêrîna xwe da zelal bin em wan wek ew ke nevînin wek tevgerekî Kurdan nevînin gava ku em tev nevînin destê xwe ji wan dûr bixînin
او مشروعیت وان جوی هلوشه ملت اینی بچاوی خود وینه اوان خندک کچه بون او قاسا خلق تداتن کشتن او قاسا باجار خرابون او قاسا ملت ما هاتن کشتن کتن حفظان هاتن زندان کرن و ایروشی جبونی کرده تشتکی ناخوصن یا تشتکی چوته یاد دیا چیه والله این از بیا بجم امریکا جبونی کرده دولتکی سر بخون ناخوصه کی چی درجه برا بویجه من چند جارا بن او که وان یعنی به نونیر وان راجی هفدیتن من چکر من امریکا بخوشی دید برنامه که امریکا کل ترک روشالات ناوین دولت که کردای آزاد و سر بخود چه بکه قطنه سیستم انگلو ساکسون امریکا دخوزه یعنی دستلاتدارین هرمی چه بفن یعنی فدرال سیستم یا دخوزن لترکیه جیب کرد و ترک فدرال به دورا بجین دخوزن لسوریه جیب سا بجین دخوزن لعراق جیب وقت کتبی رو یعنی تشتکی نیزه 5 سال بره لکردستان باشور جسدا نوت و سسی کردان دان که گوتن هم دولت که آزاد و سر خود خوزن امریکا بیا خواست؟ نه امریکا لهمبر تفگیران عراقی و ایرانی و ترکیه برتکک میشدا قط برتکک جی میش ندا لی یعنی ام ویا بزاندن یکیتیامه و زانینامه سیاسی استراتژیک اولکاریان گلی مک و ام بدم برچاوی خور بوینه و سیاست بکن و دمی ام خو آزاد بکن نه امریکا نه روسیا نکارم آزاد بکن تشتکی دیجی جوارا بیجم لاورو ارمنیه به اصل خود که عمر زمان دنویسک خدا نفسان یه مروکی لیکونیگره و ادزانم که راست دنویسینه جوی بونه من نخواسته لیکونیک دیجی بسری بکم یعنی ارمنی بخوشی سیاست وانا رسمی لسر پجراندنان کردایه یعنی از ناوشم ارمنی همون لسر پجراندنان کرداتش بشین از گلکی توانبار نکارم بکم لی سیستم وانا سیاست وان سر پجراندنا کردایه دویم برا کرد بپجرن جتاقت بکن برا او ترکا هفدو محو بکن جتاقت بخینن بلکه اجما راجی فرسنده که دفته که چه به ام ارمنستانا درجه وقتا تجي افجي مجارك قالك درجه جوابوني مگو ام ویاجی دوی داره دا بوینه وای مگو یا از همه جنش که ایریش بکن بویجم یعنی او جنا خوزن که کرد بگیجم مراد و مقصد خوش جوابونی گرم ویاجی بزاندن ام که و هفه دستور و هفه هفالنو از سر مثلا آلمانیا جی دسته هفو که خوب بویجم و از برنامه در که من yani jbarku nazareta min hem jwara go ya anama ya diya da min awli nizam bu yako yani Almanya ji damara ki nijaperest heye jwaqte Hitler jberi wida heye yani he waqta Avustralya o Almanya jevdu qatandiye ji ev damar pişti şerre duyemine dünyaya ji pişti ku Hitler o faşizm avan yani Naziyan şerrin dünyayı düyemin hinda kirinci ev damar ne kadiya hejil Almanya mesela çum Almanya ji kek bayram daha çetir zane ev az baver me baştır ve Serbiya binirxine ev az çum Amerika İsviçre ji Almanya merxu ve xarivat vine ve velatı xunavine تو به اولکاری جی ناوینی گاوت چی مکانه کی پر مکانه وان دا جی گاوت بنه تخریبی جی کی باش میشی تنادن تددن پاشیه رومت ددن آلمان ل رومت نادن خریبا او جی نیوجا پرستیا وانه او دامار له لوی دره هه لپشتاویا هنه کنه تننه از دوجم کو یعنی لپشت وان دولت کی مزن او امبیشن یعنی هزکی گوره هویا او دامار جبر کو داماره کی هيا او بنگهیا وجه هيا او daha گورویا اوانات خوزن امپراتوریا آلمانا چه بکن دیساوک هیتلر خوزن یعنی ملت آلمان جهر کسی زیادتر ببینن دویجن یا ام ملت کی یعنی بجارنه هاتنه اوکی
Vanat xozun ve siyaset disab ekwenin ol hember hembejin xarivane koçberane na xozun ku koçber lüe derebci bivin bu qadi derfetan o demokrasiya o devlet demokrasiya Almanya o devlet wana sosyal istifade bikin çıkaz diçe Almanya ji bekariti zêde ve enflasyon ve derece zêde ve keçû xortên Alman jî weka salên berê wekê salê hefteya heşteya nikarin jû ji xwe kar bivînin o ticareta xwe serbest bikin ji wan re jî astengî çêbiye bingehî ji wan re çêdive ez dibêjim yanê li pişt vana hêzekî yanê navneteviya gewre tune ye lê ev damar dixwaze ku li wê derê darbekî jî çê bike o sîstemê bi dest bixe bira gotina min a dawî ev ve o bira guhdarê me jî o hevalê min ên bernameyê min bibexşînin ez ê ji bername derkevim ez serkeftin ji we re dixwazim o di carekî dinê da dîsan bi hevdû bivînin ol servan mijara ersas mijarê me îro her yekî ji bunî bernamekî yani bes bûn hewce nîm ku me çar pênc mijara nîrqaş bikira lê belê îro demek kurta me ji ev qasayîkanî ji ber ku vê firsetê da min jî ez gelek spas dikim ji bunî bîr û rayê kek bayram jî ez spas dikim ez dibêjim roj baş wera ji tamî ev gelek spas kek Abdülmenaf bû mîvanê me û bihêviya ku êdî em dem ban te bikin û em bûyera bi hev re şîrove bikin sohbeta xwe bidomîn mala te ava be gelek sağ be gelek spas roj baş serçavên em bi cenabê te bidomînin wexta me jî wayî hindik ma lê divê mijarê de dixwazim fikrê cenabê te jî fêr bibim ev hewldana darba li Almanya ku gelek kes hatin girtin û navê wî dixwazin ji nûve împaratoriya 1871 ava bikin çi ye kek bayram cenabê te siyaseta Almana ji nêz de dişopîne hêzekî vanayî çekdar hene xwestine parlamentoyê derbasî destê xwe bikin îdakî heye divên li paş vê hewldanê vê darbê Putin Rusya heye dixwest parlamentoyê derbasî dest xwe bikin û ew bikin tê çi bêjî kek bayram kek sîraç yani wekî tu jî dişopînî ev Reichsbürger yani hareketeki pir kevne yani ne yürüyekek Menaf piçekî ji aliyê dîroka rasîsmê neonazîsmê li Almanya li Avustrya li Swîsra yani deverên ku zimanê Almanî lê tê axaftin piçkekî işaret pêda ev Reichsbürger rastî jî yani işte wekî di medyayê da jî xuya dike dora 22,000 endamên wan bi xwe hene ê ku teşkîlata îstixbarî federal û eyalata wan bi jî nêzik ve taqîb dikin wekî tê zanîn ev û grûpên nêzê vana bi vana re di hevpeywendiyê de di binê şopandina resmî yani gorê qanûnê binê şopandina teşkîlatê îstixbaratê Almanyada ne û wan taqîb dikin hejmarê wan bi xwe jî yani hema bêje yeko dizanin niha yani evana Reichsbürger yani hevwelatiyê împaratoriya Cerman xosa binav dikin evana bi xwe yani ew kê qebûl nakin hê jî yani Almanya dewleta Almanya qebûl nakin nava xwe da ew kê wan heye yani nasnama wan heye ew ke alaka wana taybet heye yani xwe bi xwe ev 20,000 însan nava Almanya û dervê Almanya ew bi xwe wekî dewletekî dihesibîn û radibin rodinin tabii ev yani
او وغروبين كو جارنا روشا اقتصادي كريزين اقتصادي جواكي كولتري پیدا دبن درد كيفن بن هر جاريكي بناوكي درد كيفن هنك جوانا او جروبين مارجينال اوانا همي بهفرا كاردكن لغوري آگاهيين كو وان روجن داوي جي جاريكي دن دركتن اورتي اف کاری خود کن تابی و کاری خود کن و اگر دستی وان بیت خوازن وان دو سال داوی جی اوی پر استفاده کرن یعنی او کریزا کرونا کریزا اوکراینا کریزا دن جی استفاده دکن و کسی پرومیننت ناسکری جی ناوا وانا دهنه یعنی گوره تحلیل تشکیلات دزگاه استخباری وساخویا دکه کو هنك إنسان كنت بالماني جوارا دبيجن كوير دانكر يعني أفيكو ج درفي سيستم تفكرنو غوتار دبيجن أوانا جي هنك جيش نوانا نيسه يعني أفكاري خدكن أفكاري وانا جي يعني فكري وانا ج أوكي كسنتزي كي نو نازي وسنتزي كي نو جرمان دوبل تدا ناف هفدايه چما آنها افتش درکت اورتی یعنی تابی گوتاره که رسمی داخویانیه که رسمی تنه لی اگر که ام پید زانن که روسیا پوتین هیچ بری شرعی اوکراینا مداخله دستیواردن هلبجارتنی امریکا جکر يعني أودي بعشكرة بو يعني كو بوتين و هني جروبين كل دورا بوتين بون كو أوجي تشيبن فان رايس برجر أوجي الجوري خواه بين نبيله خو وقتا أويت نصر أوي مجلس ألمانيا أوكي أمريكا بجلين خوي بري كيفن ترانزيشنال داكتنا ويدري يعني تندنسي وان جروبانا تقريبا نزيكي هذا وجا شما اف انها وانا دركتن وكي مغو حتى انها من الميديا الماني دا يا برينتو يا دنداجي من هيش داخلانيه كي رسمي نديتي كو المانيا راست بحثا روسيا دكه اما يعني براشكرايا كو يعني اگر كو ام او نرخاندنين جدي ج بسبوران دبيسن براشكرايا كو اف تشت انها دوي دميدا بشرعي اوكراينر واغريدايه يعني نها ام يعني قناغي كيوس كتنا قناغي كيوس اج شرعي اوكراينر فردا دنيا ما يعني هيزن همي هيز قرتي خداني نسر ماسي بيدليزن يعني هركس بهركسي دليزا يعني اشكرايا يكيتيا اوروبا المانيا هيزن غربي شرعي اوكراينر هبون نبون بحسبينه يعني وصلنا بسيطة بجا أوجج آلية خوفة يعني چه إمكاني دوان هنا دستي وان هنا بيقومان دخن حركته سبب يكو أنها أف كتا وصايا بجا ديمقراسي كي من جميلة جارك قوت دو تشت قالك مهمن يعني تدوي لي بخبتي يكجي دانو سندني إنساني حسكرنا ناوا دو إنسانا دویت اف مسئله که اندیویدواله دویت و لی بخبتی کود او هرتم ولو زندی بمینه تیک نچه چونکه او دموکراسی جو سایه مثلا دموکراسیه هجایین دموکراسیه پرنسیبن دموکراسیه نورمن دموکراسیه اگر تو يعني بدزجهي وقت دولات بجواك وقت جواك كسفيل دو أريكار نبي دموكراسي جي بوش دبه درزه و بدميرا دكاره خراب جي ببه و هنك هزين وصاجي درد كيفن بيجا دخازن كو دموكراسيا 20 سالا 22 يا ألمانيا وگرينن ببن إمبراطوريا جرمن يا سالين قرن 16 بس لألمانيا جواتا سيفيل قالكي هيزا وكي توجي دريدجي و بريخستنية و نورمن ديمقراسي زانابونا باراستنا ديمقراسية جي خورتا يعني هردو جي بهفرا في ديمقراسية خوا نورمن خوا دو باريزن و وكي تديت يعني سركيشي وان همي دشوي كيدا ب اوبراسيوني كي قالك بيش حاضرية كي باش جدي بيكو بوزايكي خوين بي
ئەوانە هەمووی تۆپکردن برن نها دەرەجە قۆناغا ئەوێ دەست پێ دکە قۆناغا کووان بدن پێشیا محکەمێ و عەدەلەت دەستی خۆ بخە قڕکاوانە و هێوی دکە قڕکاوان بشدینن و وان تونە بکن تونە نابن تابی یعنی ئەv مەسەلێکی سیاسی کولتوری و پەروەردەهی جواکیە دێدەوام بکە ئەمە ئەو قووەتەخوا تێک برن وە نەبوون سپاس Aşikek bayram gelek spas em hatin taliya bernama xwe gotinê ku tejbîr kiribe ya jî tiştê ku tu lê dixwaze lê zêde bike agatariyek bidim niha ev bernameyên bi vî rengî sernevisên hefteyê yanî ew yekcarna çarpel medya panoromaya çarpel medya heftê sê cara Buyerên hefteyê bi Kurdistanê alaqaderin dinirxînin gelek cara mijarên wer derdikeve pêşiye jî wext dirêj dibe û her mijarek jî bi tena serê xwe divê bi tena serê xwe wernîrxandin lê mixabin wexta derdikeve em wana giştopî ser ev dikin û em dinirxînin bo vê yekê belkî yekcarna müdaxele kir û hûn rihet werdinê xwe nego biborîn yanî ne tiştekî ew e bi wextê vegirê dayiye belek baryam em te gudarî bikin gotinê spas dikim kekê ez bawer dikim hemî tiştê xwe me got spas carekî din bo tîmê çarpevê û spas bo te jî bo kekavî me nav jî dê piştreş xwe bivîs gelek spas em jî kêfxweş bûn bi sohbeta te sohbetekî xweş bû me sernivisên heftê nîrxan temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe du mîvanê me yî hêja hebûn me bi her du mîvanê xwe bingehîn an mala wan ava be sohbetek xweş bû bi me re bin li netawa xwe li welatê xwe xwedî derkevin heta carekî din bi min di xêr û xweşiyê de roj baş